Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku pey rêz û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Sih û yekê meha tebaxê ji sala 2019 a roja şemiyê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Araf bi Mala Muslimê Mala Mezûras ayeta 96 heta 104 a. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Welew enne ehlel qura Heger Heke muheqeq ehlê welatekî, ehlê gundekî, ehlê gunda, ew welatê ku înkara pêxembera kirina, înkara dînê Xwedê kirina, heger ku ev welat û ev gund û bajar ehlê wana amenû, îmanê û baweriyê bi Allah û pêxemberê Xweda bênin, Heger ehlê vî welatî îman û bawerî bi Allah û bi pêxemberê xwe anîbana û wetteqew û xwe ji kufr û guneha û ji bêemriya Xwedê xwe muhafaza û dûr kirbana, heger vana vî tiştî bikin, lefetehna aleyhim berekatin minessemai wel-ardî. Me yê bereketê erd û asîmana me yê bi ser wa de vekirbana. Yanî bereketa asîmana ku çi ye ku baran e û ya erdê jî çi ye ew dexl û şînayî û tiştê team û fêkî ku Xwe Teala li ser wê erdê ji me re şîn dike. Yanî ehlê gundekî, ehlê welatekî, ehlê bajarekî Wextê ku îmanê bi Allah bênin, ewil îmanê bênin û teqwayiyê bikin, yanî xwe ji kufr û guneha û ji şirkê xwe muhafaza bikin, em ê bereketê asîmana û erdê li ser we me yê vekiribana. Lê belê wilo nekirin, îman neanîn, xwe ji kufrê dûr nekirin, Welakin lê belê kezzebû, pêxemberê Xuda li virê qulibandin, me jî me çi kir? Feaxeznahum, me ezab da wan, me wa girt. Yanî me ezab ser wa de şiyand, bîma kanû yeksîbûn, bi sebeb wî gunehê ku wê xebata gunehê ku kirin, bi sebeb wa gunehê ku ji xwe re bi dest xistina. Yanî bi sebeb wê kufr û şirka xwe, bi sebeb wê bêemriya wan ya ku li hember Xuda bêemrî dikirin, li hember Xuda serê xwe dihildan û netewandin, teslîm nedibûn ji Xwedê re, bi sebeb wê yekê me jî me ezab ser wan de şiyand. Efeemîne ehlul qura. Naxwe ji vê ayetê me çi fêm kir? Wadê ku însanê wî welatî ew millet îmanê bi Xuda newênê û xwe ji kufrê û xwe ji guneha û xwe ji fisqê û ficûrê û ji tiştê gunê xwe muhafaza nekin, xwe tane dezê ezab ser wan dibişin. Ha weke niha ku îro em dibînin. Niha li welatê misilmanan ji bo ku me misilman e me dev ji dînê Xwedê qeriha, me dev ji kîtaba Xwedê û şerîeta Xwedê me qeriya û me çû bi qanûnê Avrupa û kafira me anîne nav xwe de, Xwe Teala jî me niha ceza dike, lomanê ev kuştin û pevçûn û şer û xela û ev fitne û fesadî ji nav me xilas nabe. Ha kafir dibe ku car carna a xweşiyê dibin, rehetiyê dibin. Lê belê kafir jî ew ê ku êdî bi timametî kafir in wê Xwe Teala bela bi ser wa de jî bişênê. Lê belê bêhna Xwe Teala feraha muhletê dide wa û li vê dinyayê jî wê ezab ser wa de bişênê û ji xwe êdî li axiretê jî cezayê girantir pêşa wa ye. Efeemîne ehlul qura Ma qey ehlê wî welatî qey a li xwe ewle ne? Yanî ev welatê ku înkara pêxembera dikin û pêxembera li firê diqulibênin, ayetê Xuda û dînê Xudê li firê diqulibênin, qey a li xwe ewle ne ku en ye'tiyehum be'suna ku ezabê me bi ser wa de were beyaten bi şev û wehum naîmûn ew jî di xew de a xafil bin heya wa ji tiştekî nîne a di xewa xefletê de ne û ezabê me êvarkî bi ser wa de were qey ji vê ewle ne. Yanî ewleyiya wana li vê heye ku êvarkî ezabê me bi ser wan de newê. Yanî bila ewle nebin. Bila nebêjin wala êvarê êvarekê ezab ser me de nayê. Yanî dibe ku êvarekê at xew dibin şevekê ezabê me bi ser wa de werê. Yan jî ew e emîne ehlul qura qey ehlê wî gundî ew welatê kafir ê ku înkara pêxembera dikin û qanûnê Xwedê nas nakin û diçin pey qanûnê beşerî dimeşihin qanûnê Ewropa ê demokrasî û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê ji xwe re tênin û li pey wê dimeşin qey ehlê vî welatî li xwe ewle ne ku en ye'tiyehum be'suna zuhan ku ezabê me bi ro bi ser wa de were û wehum yel'ebûn û ew jî di nav lêstika xwe û meşxûliyeta xwe û îş û karê xwe de heya wa ji tiştekî nîna te dît bi ro wa bi îş û karê xwe ve bi lêstika xwe ve a mijûl in û ezabê me bi ser wa de hat. Yanî bila li xwe ewle nebin. Divê ku ezabê me êvarkî bi ser wa de were ya bi ro bi ser wa de were. Efe emînu mekrallahi Ma qey avana a ji pîlana Xuda ewle ne ku wê Xwedê Teala tu pîlanekê li wan neke. Mekra Xwedê ewa ku wilo hêdî hêdî Xwedê Teala nimeta didê wan xweşiyê bi ser wan de dirijênê ew jî îdî ser xwe vediçin dibê qey tiştek bi serê me de nayê. Yanî tê va kafira halê wa hinekî Yanî wilo her tim di xweşiyê de ne, di rehetiyê de ne. Êdî ew jî bi xwe dixapin, bi vê dixapin bê nav xwe tiştek bi me nayê û êdî wilo di nav wê zulma xwe û kufra xwe de aşirî diçin û heta ku êdî bi yek carê ji nîşka ve heya wa ji tişekî nîne xwe Teala ezab ser wa de bişiyan. Fela ye'menu mekrallahi illel qewmul xasirûn Ji qewmê di xisarê pê ve kes ji mekra Xwedê, ji pîlana Xwedê, ji ezabê Xwedê ewle nabe. Yanî bila avana li xwe ne ewle bin. Bila nebe wala tiştek bi ser me de nayê. Awelem yehdî lillezîne yerîsûnel erza Ma qey Xwedê Teala eşkere nekir. Ma qey beyan nekir ji vayê ku bûne warisê erdê. Yanî min ba'dî Ehlîha, piştî ku Xwe Teala ehlê wî welatî ê kafir û zalim bire hilakê û îdî di şûna wa de însanekî dî hat, ma qey Xwe Teala rê di şûna wa ji wa însanan re qey rê şanî wa nekir. Lew neşâ'u asabnâhum, heger me bixwestana me yê ezab ser wa de jî bişandana bîzunûbihim bi sebeb gunehê wan a. Yanî beriya Vî qewmî, qewmekî dî hebû, Xwe Teala dê me we bire hilakê, me ew qewmê beriya wa, me bire hilakê û me ji we re jî me hîdayet me şiyan, me pêxember ji we re jî şiyan û niha hûn jî hûn bêemriya me dikin û hûn di nav guneha de hûn xwe noq kiriya, heger em bixwazin bi sebeb gunhê we em karin niha ezabekî bi ser we de jî bişênin. Hana xwe ji va tişta ewle nebin, ewleyiya vê îşî tune ya. Wa netbe'u ala qulûbihim û em qelbê wan mohr dikin, fehum la yesme'ûna êdî heqîqetê nabihîzin û ders û îbretê ji xwe re nagirin. Piştî ku pêxemberê me wilqasî ji wan re dibêjê û dibêjê û dibêjê û guh lê nakin êdî Xwedê Teala damê qelbê wan mohr bikin. Êdî ya Muhammed, Tilkel qura nequssu aleyka. Evan welatê hene, em xebera wa, qiseta wan, serpêhatiya wa em ji te re dibêjin. Ev qewmê hene ku me wa biribû hilakê tê qewmê Şueyb got, ê Salih got, ê Hûd got, ê Lût pêxember got, ê Hezretî Nuh got. Ha evan welata em xebera wan ji te re qise dikin, serpêhatiya wa ji te re dibêjin, heja te jê nebû. Heta ku me ji te re negotibû, Te pê nizanîbû. Weleqed caethum rusuluhum bilbeyinatî, Muheqiq ji ehlê va welata re pêxemberê me ji wan re hatibûn tevlî mucîzatê, eşkere eşkere mucîze jî ji wan re anîbûn. Qewmê Nuh jî, Nuh pêxember ji wan re mucîze anîbûn. Lût pêxember jî ji qewmê xwe re mucîze anîbûn. Salih pêxember jî ji qewmê xwe re mucîze anîbûn. Resûlê wa ji wan re hatin jî, lê belê fema kanû liyu'mînû. Li cem hatina va pêxembera îman û bawerî bi wana neanîn, bi sebeb çi bîma kezzebû mîn qeblo, bi sebeb ku berê pêxemberê xwe li virê qulibandibûn û kafirê bi pêxember bûbûn. Li ser kufra xwe dewam bikirin. Ha kezalîke yetbe'ullahu ala qulûbil kafirîn, ha Xwe Teala hal û qelbê kafira mohr dike, piştî ku ne layiqê îmanê bê, êdî Xwe Teala qelbê wî bi temametî mohr dike û êdî nema heqîqet û rastiyê nema êdî dibînê û nema fêm dikê. Wa ma wecedna li ekserihim min ehd, zehfê va însana me nedît ku li soza xwe bûne xweyî. Yanî dibê zehfê va însana ev qewmê berê. Zehfê însana me wa li ser ehd û sozekê me nedî. Yanî ew ehd û soza ku me bi wan re dayî neanîne cih. Îman bi me neanîn û îman bi pêxemberê me neanîn û li pey şopa me nemeşiyan. We în wecedna ekserehum lefasiqîn naxwe zehfê wana ji rê derketî bûn. Yani bi me zehfê wan, me nedît ku zehfê wan a ku a li ser soza xwe man û li ser riya me dewam kirin. Na wala zehfê wan a a fasiq in û a ji rê derketî na. Di gelek ayetê dî de hal dibêjin zehfê însana a ji rê derketî ne. Zehfê însana nankoriyê dikin. Zehfê însana kafirê bi Xwedê Teala ne. Dibê bila zehbûna xirabiyê te nexirênê. Dê mesela nav miletê me de jî wilo ya. Gava me bê filan tiştê hene guneh a, cewaba xwe çilo didê? Dê bê vana zehfê însanan wilo dikin. Dibê her kes wilo ye mesela. Gava em bê ev tiştê hene guneh a, heram a vî tiştî neka. Çi cewabê didê? Dê dibê ne însan hemû wilo ne. Ha ew wilo ji xwe re dibêje qey ku însan hemû wî tiştî bikin naxwe tiştekî qenc a. Xwe bi wê xilas ke, dîla xwe bi wê tênê. Ku gelek însan di rêkê de bimeşin, nayê wê manayê ku naxwe ew rê rêke qenc a, ew rê rêke baş a, heta ku tê de dimeşin. Xwe Teala di gelek ayetê Quranê de dibêje, bê zehfê însanan ji rê derketî ne. Hindik însan a ser riya rast in. Wala nebêje ev rêya henê ez mêzênim însan hindik in têrê naxwe ew rêke pîs a û evê henê zehf însan xwe pê digirin naxwe ew rêke qenc a. Li bi zehbûn hindikbûnê qencî û neqencî nayê fêmê. Tişta ku Xwedê Teala got ev rêya rast e, tiştê ku Xwedê û Pêxember gotiye ew rêya rast e. Welew yek însanekî tenê jî tê de heye, em ê di wê rê taqîb bikin. Ev rêya ku Xwedê gotiye rêke xelet e, welew însanê dinyayê hemû jî di wir de bimeşin, em wî tiştî nakin. Mesela niha di vî welatê me de dawet û govend û nîşanî û şîranî û zewac çêdibe. Zehf mesela ev gund 500 600 mal di vî gundê me Xelîla de heye. Maleke tenê wê rabin nîşaniya xwe û şîraniya xwe û daweta xwe wê li gorî îslamê bikin, yekî tenê. Ev hebê dî wê li gorî adetê kufrê û fisq û ficûrê û zilam û pîrek tazî di nav hev de wê wilo kir. Gava tu ji vî yekî re bêje te çima wilo kir? Ya tu ji banan re bêje çima wilo dikin? Ya wê bê em her kes wilo ye. Hêvî her kes wilo ye. Baş yanî wî tiştê xwe bi çi başî kir bi her kesî wilo. Naxwe got her kesî wilo kir êdî mana got ev tiştekî qenc e. Nayê wê manayê. Mesela li welat me adet e. Ê ku xwedî bixwaze xanîkî xwe ya erebeke xwe bikirê diçe qirêdiyê faîzê dikişênê navê faîzê jî dikine qirêdî. Yaw heyrik xanî bi vî şiklî ji xwe re nekire ê ne dibê her kes xanî bi vî şiklî ji xwe re dikirê. Ê ma qey ku îdî her kesî xanî çû bi qirêdiyê ji xwe re xanî kirî îdî naxwe faîz tiştekî qenc e helal dibe. Na. Dinya alem jî bi faîzê bibe xweyî xanî em bi faîzê nabine xwedî xanî. Heta emrê te hebe bila tî kirê dibe bila tî bê xanî bê û neçe xanîkî bi faîzê ji xwe re nestêne. Meze dibê zehfê wana ji rê derketine. Le fasiqîn a fasiq in. Fasiq yanî ku bêemriya Xuda dikin, ji rê derdikevin, ji çizgiya Xwedê derdikevin. Sima pey re be'esna min ba'dihim Mûsa bi ayatîna. Piştî vana re me Mûsa şiya. Mûsa me kire pêxember tevlî mucîzatê xwe. Me mucîze pê re şiyandin. Îla Fir'ewne we mele'ihî. Me Mûsa şiyande cem Fir'ewn û cem giregir û qewmê Fir'ewn va pêşîvanê qewmê Fir'ewn. Fezalemû bîha, wa jî înkara wa mucîza kir. Firewn û qewmê xwe jî va giregirê dora Firewn, wa jî înkara va mucîzatê Mûsa kir. Ew nih mucîzatê ku me ji Mûsa re şiyandibûn, ew her nih mucîze jî înkar kirin. Fenzur keyfe kane aqîbetul mufsidîn, Deya Muhammed êdî ji xwe re mêzêna. Dawiya va însanê mufsid ê ku kafir bûna me çi li wa bire hilakê dê êdî her ji xwe re esera wa mêzêna. Êdî bê me çi anî serê wa de ti jî ji xwe re here li wa mêzêna. Wa qale Mûsa, Mûsa ji Firewn re got, Ya Fîrewno, innî resûlun min Rabbil alemîn, muheqeq ez ji teref Rabbê alemê ve ez pêxemberek im, ez resûlek im hatime şiyandin bal te ve. Lê belê Fîrewn wî li virê quliband, got tu ne pêxember î, got tu sehîrbazek î, tu hatiye bi vê sihira xwe, got mulkiyeta Misrê tu ji destê min derxê, tu xwe bikê mezinê Misrê. Êdî ev bêbextî lê kir û êdî mesela wî berdewam e. Wa axiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemîn, daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê.